Li bajarê Nashville yê ser wîlayeta Tennessee ve li van rojên dimahiyê merasîma Senterê Parastina Malbatan hate kirin. Her wisa rêveberê bajêrvaniya Nashville Mayor Briley û diger gelek karmendên dî yên nivîsîngeha Mîtro. Van kesan pîrozbahiyên xwe yên taybet arasteyî Senterê Parastina Malbatan kirin. Ev e dibîte yek ji mezintirîn senteran li bajarê Nashville. Ez bi Ofîsa Ewlekariya Malbatan re dixebitim ku li ser riya Murfreesboroê cih digire. Em li vir bo qurbanên tundîtûjiya navmalî, destdirêjiya cinsî, suîstimala zaroktiyê û qaçaxçîtiya mirovan xizmetên cûr be cûr pêşkeş dikin. Bo vê jî gelek xizmet di yek avahiyek de tê pêşkeşkirin ku ev kesana bikaribin xwe bigihînin van xizmetan. Heke hûn werin hundirê vê avahiyê, em dixwazin guhdariya wê bikin. Ramana sereke ev e. Em guhdarî dikin ka çi hatiye serê van kesana û piştra wan di derbarê rêbaz û mafan de agahdar dikin. And then letting them know the options. Never has it been easier. Ji bo qurbanên tundûtûjiyê tu caran gihîştina xizmetan û alîkariya pêwîst ji an niha rehettir nebûye. Ev avahiya di deverek ewlehî de ye û gelek xizmet bi hev re di cihek de tê pêşkeşkirin û ev yek gihîştina xizmetan tevahî yên ku pêwîst e di cihek û carek de gelek hesantir dike. All your needs addressed at one time. Senterê Parastina Malbatan yê taybet e bi wan kesan yên tûşî dermanên bêhûşker bûyn û wan kesan yên destdirêjî digel wan hatiye kirin di malbatên wan bi xwe de. Xizmet dê bo van kesa hête kirin bi rêkên yasayî û harîkarî digel pêştgêriya. I've worked most of my career. Min di piraniya jiyana xwe na xebatê de bi qurbanên tundûtîjiya navmalî û qurbanên suîstimaliya zaroktiyê re kar kiriye û bo min piştrastkirina alîkariya bi rengekî dilxwazî û hezkirî bo van kesana dildariyekî gelek girîng e. Trauma-informed manner. Ev sentere bi wan kesên zorî lê hatiye kirin, dibîte yekem senterî bi hêz. Gelek kesên bajarê Nashville wekû pêşgîrî amade bûn bo pîrozkirinê û her wesa bibîte yekem senter bo hewlatiyên wan bi xwe. Mêvan Hesen, Nashville, Tennessee.